Serokê rejîma Sûriye biryarek derbarê dirêjkirina dema dubare belgekirina xanûberan li dar xist. Beşar el-Esed, serokê rejîma Sûriye biryarek taybet bi dirêjkirina dubare belgekirina xanûberê welatiyan li dar xist û tê de ji welatiyên Sûrî tê xwestin ku malûmilkên xwe di heyama 11 mehan de careke din li navendên hikûmî belge bikin. û ew yek mitirsiyeka mezin li cem welatiyan durist kir. Biryara hejmara 10 ya ku di Nîsana Borî de hatî li darxistin, ya ku xalên wê sereka avakirina deverên rêxistinî li tevahiya Sûriye da ku dest bi dubare avakirinê bikin piştî şaregiraniyê ku li Sûriyê hatî rûdan. Piştî heftiyekî ji pêkanîna biryarê li devereka ku dubare avakirin lêwerekirin, dibe ku navendên hikûmî lîstekî bi navê xwedanê xanûberan durust bikin û radestî desteya xanûberên hikûmî di heyama 45 rojan de bikin. û eger welatî navê wî di lîstê de nebe, dibe di heyama mehekî de belgekirina malûmilkên xwe li cem navendên hikûmî tekez bike. û eger xanûberê xwe belge û tekez nekir, nayê qerebûkirin û xanûber wê ji bo navenda bajarok yan ji bo navçeya li deverê were radestkirin. Li gorî rêxistina Human Rights Watch, ku wê derbeder û penaber yên herî zerermend bin li gorî wê biryarê, ku li gor Ajansa Netewên Yekgirtî ku bêhtir ji 11 milyon welatiyên Sûrî derbeder û penaber bûn ji destpêka şoreşa Sûriye. Her wiha û bêhtirî heftê ji sedê ji penaberan belgenameyên xaniyê wan li cem wan tune ne. Her wiha bêhtiriya rêxistinên mirovî dibînin ku asteme hemû penaberên Sûrî karîbin pabendiyê bu wê biryarê bikin, ji ber ku piştî tîrmeha sala 2017 beşek gelek mezin ji binemeya Sûriye hatiye rûxandin û ew biryar wan welatiyên ku malûmilkê wan hatin rûxandin qerebû nake.